Berê guhdarê hêja, rêz û silav ji her kesî re dike derê li me guhdarî dike. Niha jî mêvanekî me heye di derbarî hilbijartina yan jî întîxaba de ka rewşa Şingalê çi ye di van hilbijartina de çawa hazirtiyên xwe kirîne ser giştî rewşa hilbijartina hilbijartin niha çi astê de ne mê Derbarê vî mijarê de çend pirsa ji mêvanê xwe bikin. Mêvanê me jî Berêz Emer Saleh, Serokê Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya PADÊ. Belê Berêz Emer tê gelek gelek bi xêr hatî. Ser çava spas. Em kêfxweş bûn ku tu hatî di stodya Radwa Dengê Çira Şingal de bûyî mêvan wextê xwe te ji me re veqetand. Em gelek spasiya te dikin. Spas xweş. Belê. Belê Berêz Emer destpêkê tê ji me re behs bikî niha hazirtiyên we di kijan astî de ne ji bo hilbijartine? Belê serî de îro însanê li ber çira Şingal de îro xwe teebandiye bi rastî dengê Êzidxanê dengê zulmîtiyê negê Êzidxanê bi rastî çira Şingal îro her Dengê Êzidxanê digihînê her dera Êzidî tê de û her dera însanetî tê de. Em kêfxweş bûn îro em jî bûn mêvanê Çira Şingal. Bi rastî îro em bêjin li alê întîxaba de yanî me wekî Partiya Azadî û Demokratiya Êzidî PADÊ em li her alî de em wekî PADÊ em li van întîxaba de em karibin îro bi rastî serkeftinekê bînin ji ber îro miletê me yî mihtacî însanê karibê miletê xwe topî serê bike, karibê miletê xwe tifaqa vî miletî çê bike û karibê îro xizmeta vî miletî bike. Yanî berî hûn jî zanin berî ev ji du dewre derbasî bûn nêzîka sê dewre derbas bû her ew însanê derbasî parleman bû ew tu harîkarî tu xizmet ji vî miletî re nehate kirin. Em wekî Partiya Azadî Demokratiya Êzidî em karibin bi rastî li salê pêş me de em karibin xizmeteka vî miletî bikin, em karibin bi rastî di alê xizmetguzarî de, di alê aborî de, di alê medresa de, di alê misteşfa de em karibin van tiştan em karibin ji miletê xwe re bi rastî em niha bi hezara talibê me yê camîaya kulliyata wan hene. Îro ji derve ne yan îro li malê xwe de dirûniştîne. Em karibin wan însana esas bigirin, em karibin wan însana derfeta wan çêbe, karibin ji xwe re kar bikin. Lê îro ew nehate çêkirina ta roja îro jî mixabinî ve bi rastî niha em bêjin alê întîxaba jî bi rastî zehmetiyek heye ji ber li Şingalê de wekî xelkê me heta niha ez bêjim te bi hezarayî koçber e. Belkî ew însanê îro yê koçber jî zext û ew li ser hebe nikaribe dengê xwe bi rastî bigihîne, dengê rastiyê bide, dengê xwe bide însanê karibe wî xizmetekê ji wî re bike. Ji ber wê kê jî bi rastî heker koçber vegerin wê întîxabat, ez bawer dikim întîxabat dinekî ez bêjim wî baş derbas bin, bes heker wê te jî bin zext û û tehdeyî ser însanê me wê derên ne wê belkî nikaribin dengê xwe bidin xwe yanî ji ber wê kê metirsiyek jî li ser vî alî ne bes niha jî li vê derê jî yanî min li wê behweriyê de ne bi rastî wekî hêza me heye yanî ka Partiya Azadî Demokratiya Êzidî yanî şe'biya wê jî heye ji ber ji 2000 û ji bêjim te 14 heta roja îro xizmeta vî miletî dike di alê Mecalisê xwe de Meclisa Mezin a Xweseriya Şingalê îro em jî weke partiyeke mezin a siyasî ya Êzidî îro em karibin li bin sîwana wê meclisê de em karibin kar bikin, em karibin miletê xwe bigihînin yek bi rastî îro şebî a me wekî em ziyaretên nêv mala, ziyaretê eşayîra em dikin yanî em wê baweriyê de ne em ev salê pêşa vê sala pêşa me de întixaba. Bi rastî em destkeftinekê pê bîn. Ser vî esasî yanî kar û xebatê me niha weka lîcana jî me çêkirin. Her lîcnekê karê xwe niha em karibin kiyan siyasê xwe em kamil bikin. Li ser vî esasî niha îro em kar û xebatê weka Partiya Azadî Demokratiya Êzidî em li meşînin weka lîcan her lîcnekê karê xwe dike her yekî meselen weka minesiqê îro. Ê ser sindoqa bisekine karibê mişkilek çêbû ew karibê wê mişkilê xweyî derkeve ew her li her alî de me weka ku di karê xebatê xwe em li meşîn. Belê. Belê te bi xwe jî behs kir kesê got berî niha perleman de bûn çi nekirîne tu karibî ji me re zêdetir parve bikî berfirehî ser bipeyivî yanî beriya niha rewşa Êzidiyên Şingalê di nava perlemantoyê de çawa bû çi dikirîn? Belê bi rastî niha em bêjin şexs niha em bêjin weka însanekî tinê jî ew zehmet e yanî îro destê tinê nikarê çepka bike. Dê ji ber îro em bêjin yanî ew însanê derbasî perleman jî bû şexsiya xwe re wekî şexsiya hizba xwe re kar dikir ji miletê xwe re kar nedikir yanî ev sê dewrê derbas bûn. Her însanekî me digot belkî ev karibê ji miletê xwe birê bibe karibê yanî êş û elemê miletê xwe bigihînê perleman ti carî ew nehate gotin. Dinya hemû jî bi çavê xwe jî dît 3/8/2014 fermanek li serê miletê me çêbû lê mixabinî ew însanê derbasî bi dengê wan êzidî ya bi dengê wî miletî derbasî Perleman bûyî, wî dengê xwe jî dernexist rojekê ser televîzyonekê, ser ragihandinekê dinyayê, yanî dengê xwe nekir, ev bi serê Êzdî hate, ev ez karibim xizmetekê ji Êzdîya re bikim, ew nehate çêkirin. Yanî li ser vî esasî îro însanê yê kar bike û însan wê serkeftinê bîne. Wez însanê îro li cihê xwe de bisekine her ji bercewendiyê xwe yê şexsî kar bike wê ti carî li nêv milet de, milet jî ji xwe bi xwe hesiya, milet jî Îro zane bû ne wekî berê her însanekî karibê fen îro li milet bike, milet her însanekî ji emrê wî bigire 18 salî heta digihê 70 salî jî îro bi xwe hesiyaye zanê kî karê îro xizmetê jê re bike û zanê kî bi rastî bi navê Êzdîya tê milet nêzîkî xwe jî dike ew milet bi xwe hesa li van rojê meten li van salê derbas bî de. Milet zane bû, milet wê ti carî nede pê wan însanê îro ew rastî wekî berjewendiyê şexsî ser miletê xwe bimeşîne, ew ê ti carî milet nede pê wan însanan ji ber îro yanî bêjin te Şingal el xeteriyekê de ye, yanî Şingal ev heft salî wê derbas bûn heta roja îro kes li hest ew hestî kiribin erdê de kes lê xwe nebû xwedîn kes. Li van îro koçberê ê vedigerin kesekî xwe lê nekire xweyî. Yanî îro dîsa ê xwe lê dike xweyî îro em karibin bêjin wekî rêxistina me îro xwe li ser van bi rastî van bûyera hemî xwe dike xweyî karibê li miletê xweyî derkeve heta bi avê bi alê bijewinî paqijiyê ve yanî îro li her alî de em kar û xebatê xwe dimeşînin ji ber ku miletê me mihtacî kesê ji derve nebe. Belê. Belê ev hilbijartin xwedî girîngiyek çawa ye û ji bo xelkê Şingalê wê çi bi xwe re bînê, wê çi çêbikê? Bi rastî ev hilbijartin îro man û nemana Êzidîya ye. Ji ber ku îro heke careka dew însanê îro em firotîn careka dew biwê bi rastî biwê weka em bêjin desthilatdar careka di ser xelkê Şingalê wê Şingal nikaribê Şingal de bi rastî jiyana xwe derbas bike. Ji ber îro miletê me bi her alî de lazim hêza xwe xweyî bike kî hizibê muşkile nîne bes îro em karibin em nehêlin careka tu însanê ji derve bê desthilatdariyê ser me bike û însanê îro bi hezara pêşmergê wî ew Tirka axa Şingal de lê îro careka tu dixwazin bi navê Êzde bi navê parlamento careka tu dixwazin cihê xwe Li Şingalê de bigirin. Ew jî bi rastî pîlaneke weka va vê pîlana neyê cotmeyê dîse Êzidî dikin mireşehê xwe ji ber dengê wan îro bi rastî î bi nêv Êzidiya de Êzidî berî şeş heta heft parlemanta em nav dengê Êzidiya tanîn lê îsal ez bêjim em li wê bawerê de ne bi rastî miletê me dengê xwe bide xwe, dengê xwe kar be ew însanê lê xweyî derkeve, dengê xwe bide zarokê xwe. Îro însanê li Şingal de bi rastî îro xwe kirî mireşehê Êzidxanê, xwe weka mireşehê ne ez bêjim te ji ber hizbekê xwe kire mireşeh, îro ew mireşeh çaxa bi ser dikeve ew Êzidiyan metinî. Îro ew ê karibe bi navê Êzidiya karibe. Dengê xwe bigihîne her cihî. Ji ber îro ne bi şexsiya xwe wê bin dengê vî miletî wê bi ser bikeve. Em li wê baweriyê de ne ew însanê li van întixaba de bi ser ket ka xelkê Şingalê û ev zehmet dîtî û ev bi rastî bi êrîşê bi ser Êzdiya de hatîn kirin dît û wî însanî heka 38 li bîra xwe anî û wê karibê her tiştî ji Êzdiya re bike. Belê. Belê wek te xwe behsa çend partiya wan kir got berî niha xiyanetê di Êzidiya kirîne. Yanî niha jî partiyên dijî partiyên Êzidiya got îrada Êzidiya ji holê rakin. Di hewldanê çilo de ne taybet di van hilbijartina de? Bi rastî îro ne em bêjin em bên ser alê ehzabê siyasî îro em bêjin te li dijî van ehzabê me kar dikin yan nehêlin îro ev ehzabê dê zêde bi ser bikevin îro em bêjin te li di alê tifaqê de hem qebûl nekirina Êzidî bi van tifaqê di alê xwe bi rê ve birin de nehêlana xwe Êzidî xwe bi rê ve bin. Ji ber bi sedê sala ye her tim desthilatdar li ser Êzidiya kirine. Lê ji 3 8 2014 heta roja îro Êzidî xwe bi xwe bi rê ve dibin. Êzidî karibin ev rastî ev tiştê bi serê Êzidiya hatî karibê ew van tişta pêşiya van tişta bê girtin. Ji ber wê kê jî îro pîlanê ser Êzidiya tên kirin. Bi rastî ji aliyê dijminê hov ve ji aliyê dewleta Tirk a faşîst ji aliyê ê hevkarê wî ve îro ev pîlan li ser Êzidiya tên çêkirin wek yên bêjin te ziyareta a do ez bêjim te a Macron a reîsê Ferensa jî dîsa ew pîlan nehêlan derbasî Şingalê bibe ji ber Şingal tiştê dixwazê dûrî gotina wan e ew gotinê jê re hatin gotin jî Şingal jê re gotin Şingal na misteqil e hûn nikarin derbasî Şingalê bibin ji ber ku yanî wextê Kazimî jî hatî bi xwe re yanî ew derbê li Şingalê ketin ew derbê li fermandarê me ketin ew jî berpirsatî xelkê berpirsatî jî dewleta Iraqê bû û dewleta Tirk û hevkarê wî dewle ez bêjim te herêma hikûmeta herêma Kurdistanê bû. Ji ber wê jî ev dijminê ez bêjim te Êzidiyan naxwazin Êzidî îro xwe bi rê bibin naxwazin îro Êzidî karibin dengê wê dinyayê de bê vedan. Îro ev jenosayda bi serê Êzidiyan de hatiye heta roja îro Iraqê qebûl nekiriye. Yanî îro ew ji tê xwestin ji xelkê me îro ji parlementê îsal bi ser bikeve karibê jenosayd li Iraqê de jî karibê ew însanê îro ev jenosayd sebeb ew çê mehkema ew karibê ji ber vê ke jî rastî dijmin naxwaze wekî em wekî partiya me partiyeka siyasî ya Êzidiya îro zikare zanê ev ê li heqê Êzidiya xweyî derkeve ji ber wekî li her alî de bi rastî dijminê me reşkirina partiya me li her alî de tê kirin jî ji alê Partî Demokratî ve ji alê hevkarê wî ve xelkê me Êzidî jî gelek jî yanî însanê her rojane li ser ragihandinê vê rêxistinê reş dikin vê yanî her wê bêjin ev însanê di wê derê ne dişerîne ne xelkê Şingalê ne lê mixabinî ve îro her însanê li vê derê li ber xwe de zarokê xelkê Şingalê ne ew însanê pêşiya fermana girtin ew ne Şingalê de.